Roj dema we xweş be. Li Dêrezorê vê gavê rewşeke çawa rû dide? Yanî behsa êrîşên DAIŞ'ê tê kirin, behsa êrîşê hin komên çekdar ên bi ser hikûmetê ve tê kirin. Li ser erdê rewşeke bi çi awayî heye ku hûn li wê derê dişopînin, dibînin? Belê rast e belkî herî dawî di vê mehê de pir zêde êrîş hatin kirin ema di vê hetanê jî de herî zêde êrîş di sê navendên ku hê zêdetir hatin kirin belkî li Dîban be, Erîca be yê ku cihê ku li wir de çûneya gel çûn û hatin hebû herî zêde li wir êrîş Belkî hedefa wa ku ji va êrîşê tê kirin jî rastî de zindîkirbûna DAIŞ hatina avakirin û tiştên dixwazin bikin tirsbûneke têxin nava gel de bidin jiyankirin her Bêjin ku ev zindîbûna DAIŞ ji bo we pir girîng e an bêjin dixwazin bêjin jî em dixwazin ji vê de niha û şûn de zindîbûna DAIŞ herî zêde ava bike. Yanî herî girîng dixwazin vê tiştê bidin avakirin. Ema li hemberî vê tiştê ku tê hatiye kirin şervanê Meclisa Eskerî ya Dêrezorê li hemberî va êrişa hat bersiv dan û gotin em ê her bersiva bidin em nahêlin zindîbûna DAIŞ di niha de were avakirin. Em ê her tim Parastina axa xwe bikin, parastina gelê xwe yê ku di Dêrezorê de jiyan dike, em ê her ze wê bidin avakirin û em nahêlin DAIŞ'ê tirsekê têxe nava dilê gel de. Em her bikin jî û her xwesteka me ev e ku em ê parastina vê axê bikin yê ku tên kirin jî de. Belkî herî zêde êrîş di vê mehê de hatin kirin û di vê hetaneyê de de cihê ku herî girîng lê êrîş hatine kirin jî de belkî bendavê kontrolkirin yê Asayîşê bûn û çûneyên Hêzê Sûriya Demokratîk ji bajarekî çûneye bajarekî li wê derê hat hedefgirtin. Di encama wê hedef jî belkî birîndar jî bûn û şehîd jî hatin kirin rastî jî de. Belkî di wê demê de şeş şervanên hêzên Qesedê hatin şehîdxistin û hinek jî birîndar jî hatin kirin jî de. Belkî hedefê wa û armanca wa ji va kesayeta ku şehîd xistin herê dixwazin tirsekê wisa bidin avakirin û bidin diyarkirin ku DAIŞ nû de werin zindîkirin. Ama Meclisa Dêrizorê de vî tiştî dişikînin nahêl ev tişt nava gel de werin avakirin. Belê dixwazim Wê bizanim yanî DAIŞ çi rê û rêbazan bi kar tîne ku xwe li wê derê dide tevgerandin, bi dûv re êrîşan pêk tîne. Her wekî meseleya çem, çemê Feratê heye, ji wî alî çem ji rojavayî Feratê çi êrîş tên li ser herêma Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirê? Belê rast jî belkî textîkên pir cuda pêş xistin, belkî textîkên nû jî pêş hatine pêşxistin ku êrîş ser va bendava werin kirin jî her dixwazin ev e ku Hêzên Sûriya Demokratîk ji va êrîşa re bersiv nedin ema mixabin ne wisa ye belkî li wê milê avê jî de herî zêde êrîş li Meclisa Eskerî ya Dêrizorê tê kirin jî de her dixwazin va êrîşa vala yanî her qesedê dixwaze va êrîşa vala derbixîne Û ku dixwaze bêje jî ku em ê li vê derê de nahêlin zindîbûna DAIŞ bidin avakirin jî belkî êrîşên milê Dîban hatin kirin, milê Erenî jî hatin kirin û milê wê herî wir herî zêde li wir hatin kirin jî lê hedefa we ku ew ê vê derê bixin bi kontrola xwe ji ber ku ew xwe nêzî rojhilatê Dêrezorê yê avê ye ji ber ku wê de bikaribin hereketa xwe di nava bajêr û nava cihên cuda bidin kirin. Roj Avesta rojnamevan ji Dêrezorê gelekî spas we agahiyên berfireh derheqê rewşa meydanî a Dêrezorê bi me re parve kir.